Belê temaşevanên hêja em careke dî vedigenin li cem Mislim Şêx Hesen endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Wehde bi me re ye. Berêz Mislim careke dîn dema te baş bihêvîne ku eger deng baş were. Min pirs kiribû derbarê çûyîna şanda ENKSê ji bo Kobanê û hevdîtin li gel YPGê kiribû. Di wan civînan de çi çêbû, levhatin li ser çi hat kirin? Zanim ez ê careke dî pirsa xwe dubare bikim. Min pirs kiribû berêz Mislim derbarê çûna şanda ENKSê bo Kobanê. Di van civînan de yê ku li gel YPG hatibû kirin, di van civînan de çi çêbû, levhatin li ser çi hat kirin? Beleke ku biryara Encumena Xwecihî ya bajarê Kobanê biryar dan ku şandekê birêkin ji bo ku rûnişkandin navbera wan û Yekîneyên Parastina Gel li bajarê Kobanê çêbibe. Di bi rastî berî du rojan rûnişkandin di navbera her du aliyan de çêbû, gelek gelek babet hatin gengeşekirin. Di Ew babetê hatî gengeşekirin çi ne? Em karin li ser we rawestin ew babetê hatîn gengeşekirin di civînan de? Lê a sereke berî her tiştî ye nav hêzên hêzên ê Encumana Niştimanî ya Kurd ê ku xwe amade kirî xortên xwe wek dibin em bi piştgirên xwe ê ku dixwazin herin bervanî ji bajarê Kobanê re bikin. Ew babeta sereke bû hat gengeşekirin bi Yekîneyên Parastina Gel re bi rastî gel ew guftugona bi rastî wan Wan diyar kir û xuya kir ino rê didin xelkê xelkê Kurd wek di hemwelatiyê bajarê Kobanî ku derbas bibin lê ê ew kesana ê ne bi navê ê ne bi navê meselen ti hêzên leşgerî serbixwe werin ewana kesên hemwelatî Belê berêz Mislim bersiva wan bersiva wan çi bû? Bersiva serkirdayetiya YPG ji bo vê yekê çi bû? Bersiva wan çi bû? Bersiva ya sereke no ev hemwelatiyê Kurd in di baş e derbas bin em rê didin wan lê ê werin di nav di nav hêz yekemîn parastina gel de wek wek endam wek leşker ê bervanî li ber Kobanî bikin. Ev bersîva hanê ku bi hat gengeşekirin bi bi şanda a ENKSê ku çû ku bajarê Kobanî. Belê yanî niha em karin bêjin yanî civîn rawestiyan yan hê civîn berdewam in ê rojên dî jî berdewam bike derbarê vê yekê. Şand duh bi şev saet 12 şanda ENKSê vegeriya vegeriya Tirkiyê û niha wek dibeke wek Encumena Xwecihî ya bajarê Kobanê dixwaze ev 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 tiştê ku hatî gengeşekirin, hatî nîqaşkirin bi Yekîneyên Parastina Gel re ev tiştana werin li ser werin rawestandin û biryarekê bidin. Lê lê bi rastî ew wan rê neda ku ti hêz bi navî bi navî ENKSê derbasî derbasî ew ê bibin, derbasî Kobanî bibin û wek serbixwe bervanî ji Kobanê re bikin. Ez ê vê jî pirs bikim, berêz Mislim, hêzê dî hene niha li Kobanê ew jî serbixwe ne û şer dikin. Weke heger em weke mînak bînin Artêşa Azad. Yanî sedema nehiştina we ji bo çi ye? Ya ya hat hatiye xuyakirin û meran ji wa wa guftugoyê ku bûyî bi rastî tê xuyakirin tu hêzên hêzên ê ENKSê wek bi navê ENKSê wê tune bin. Lê rê dan lê rê dan berî demekê ev têkliyên ku wek dibin bi Fesaelê Cêş El Hurre wek Artêşa Azad re dê ji demekê zû ve bi rê dane hev ve û ji bi hev re wek dixebitin li ser erdê li bajarê Kobanê. Lê ay rê nedan Bi navê hêzên ENKSê ku derbasî Kobanî bibin yani. Belê. Belê gelek spas bo Mislim Şêx Hesen endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Wehdet me re bo. Gelek spas bo beşdarbûna te di nav nûçeyên me de.